Ji sedemên şer û pevçûnan koçberî çêdibe û koçberî bi xwe re gelek aloziyên jiyanê tîne. Ji ber koçber ne di şûn û ciyê xwe yê xwezayî de ne. Duh li kampa Gewrekhoskê Rêxistina Hêvî Nazdar ya Biçûkan 10 tirêle kel û pelên xwarina sibê ji bo penaberan pêşkêş kirin û li ser vê şêwaza belavbûnê yekî ji endamên encûmena kampê wiha got. Ev rêxiraw ya Hêvî Nazdar bo zaroka ya alîkarî bo penabera ya bi rêya encûmanê kampê tê belakirin ser hemî xêma. Şêwazê belavkirina vê bi çi rengê ye ji bo ku rêk û pêk belav bê? Di kampê de 21 qata hene. Her qatayek ji wanakê mesulek ber wê de heye, berpirsekî wê ya. Bi rêya wanakê û heval newî li gel wî kar dikin tê belavkirin. Her wiha tevlî çendî alîkarî bêne pêşkêşkirin, dîsan xelkên li kampê dimînin gilî û gazincên wan hene ji ber gelek tiştan wekî ambulansê û wekî nexweşxaneyê. Bi tekîd ew were belav kirin wekû tesawî û teadul heye li her reîsekî qata hebet ew ê tewzî bike bi destê xwe xefet xefet û kon kon dibit. Û hêjiyaye em bi bîr bînin ku kampa Gewregoskê nêzîkî 13,000 kes lê dimînin û bi hejmara xwe ya herî mezin tê pila didiyan piştî kampa Domêz li Başûrî Kurdistanê. Meşa em wekû encûmanekî serpereştiya encûmanê me divêrî me. Encûmanê me her qatayek reîs qata heye, ew jî her neferek û her xeymek heye navê wa jî hemû li def wa ye zanê çi pêwîstiyê wa hene jî. Ev yarmetiya bo rêxirawa Hêvî Nazdar bo zaroka hatiye. Ew yarmetî tê tewzî'kirin wekû hisas. Her malek her xeymek hiseta xwe dibê. Em cudayiyê naxine navbera wê de. Hemû neferê me amade ne rojane ji beyanî heta êvarî yarmetî bo vî miletî dikin jî. Zor spasiya hewa Qeneta Zakros jî vê alîkariya hebû me dike, dengê me belav dike li dinyayê. Zor spas bo hewa. Îro jî rêxirawa Hêvî Nazdar ya Biçûkan kelûpel ji bo zarokên kampa Gewrekoskê anîn. Ji nav kampa Gewregoskê ji bo bernama Ark Cam Bapîr.